Kazım Polat nivîsî Pergala nû ax û welat. Ez hatim piştî 30 salan cara yekem bû min pêl vê axê kiribû û ez li ser lengên xwe sekinî bûm. Erd û ezman, zêvû û girên bi çendek darên giwîj û hirmê, çiyayên dûr ên serî bi berf li dora min çarx bibûn û dilê min girpegirp bê reweslê dida. Mîna yekê yara xwe winda bike û bi salan jê dûr ketibe û rojekî ji nişkeve ji quncikek ew yar derketibe. Li hemberê wê rû bi rû çav bi çav bibe. A min jî dema ez li hemberê van çiyan van geliyan bê hilm cemidî sekinî bûm, yê nesekinî dilê min bû bê rewest dikira girpegirp. Min zanîbû bi axê her tişt dibe û çê dibe, hemû mîneral, hemû proteîn, çi bo jiyanê hewce di axê de dibe, çi di axê de heye di bedena min de jî heye. Ax bixwe welat e, welat ax e. Ax zevî ye, çiya ye, baniye û çeme. Lê hisiyeta min bi axê ve ji vê yekê nedihat, tiştek din bûya min. Vê axê, vî erdî ez dikişandim nava xwe. Min digot ez ji wê axê hatim, divê herim wê axê. Min got na, ez ê herim, ez ê vegerim. Her çi qas derdora min, dadên ku azadiya min tehdît dikirin, dan pêş min. Min biryara xwe dabû. Min got, ew dadên ku li hemberê min hatin vekirin, divê di demê de peritiya bin. Ez û bi şansê xwe. Bi wî awayî piştî penaberiya min a 12 salan ji Ewropaya xopana tu car xwîna min lê nekelîbû ve qetiyam. Ber bi cî herdem min xeyal kiribû ve rêketibûm. Ez 6 salî bûm, mal û malbata min ji vê erdê ji van çiyan û geliyan koç kiribû. Erd û bax û baxçe û xanî firotibûn. Paş xwe nenêrîbûn, ber bi bajaran de çibûn. û ez jî bajar bi bajar, diyar bi diyar, welat bi welat geriya bûm. Lê li tu derê bi şûn nebûyî bûm. Tu der nebibû mal û yar û evîna min. Tê bîra min pêşî me berê xwe dabû doxan şehra meletî û paşê me dapîrê min li wir hîşt. Me ber bi Trabzon'a deryayê reş ve koç kir. Dema yên me bar kir bajarê Trabzon'a derya reş, bi mehan ez giriya bûm. Dawiya dawî bapîra min Haciyê Xilo hatibû, ez ji Trabzon'a derya reş biribûm, doxan şehra bêhna axa me jê dihat. û ez şabibûm, bi qasî 2 salan li wir mabûm. Lê bi zor û xwestina diya min, bapîrê min dîsa ez biribûm cem malbata min. Ez li wî bajarê mezin bûm. Lê di xewn û xeyalê min de rojekê vegera vê axê hebû. Bi xwendin û zanîngeh û têkoşîn û nizanim çi ez şabibûm. Lê di quncikê mêjiyê min de wekî fantaziyek ev der, ev ax, belkî ev welat hebû. Ez hatibûm, lê li ser vê erdê tu mal û milkê min tunebû. Tu axa min tunebû. Bapîrêm hemû axa xwe firotibû. Nefikirîbû ku rojek neviyên wî wê vegerê ser vê axê. Ev der û her der mala min bû. Li çiya û giran, newal û baniyan, li ser zinar û kevran, di nav dar û beran yek biye geriyam û digerim û dijîm. Ev der, ev ax û welat bû. Welat, welat çi bû? Ji çi re welat tê gotin? Min wê demê gava ez zarok bûm, min nizanîbû. Berê ev ax, ev erd, belkî welatek nebû. Tiştek çi çawa bû, wele min nizanîbû. Ez zarok bûm, lê min zanîbû ax û erdek me û min hebû. Ev ax û erd dema diket xewn û xeyalê min, dilê min pêşa dibû, girpînî bi dilê min diket.
فکر ونگرینا ور جارک دن لور نجین ایشک بی سر و بن ددامن. هر کس ولات بیجه دناله لی ولات چیه؟ جه چرا ولات بیجن؟ اری ولات بی عرض و بی آخ نابه. ولات او آخ و عرضا که به دیروک و چروکا مهات ستراندیه. ایشو کنا مه شینو دیلانا مهیه. نهال لنگی مج آخی برن ام لسر بیتون و حسنم بکرم و ویروسن الکترونیت خابینن. آخ راستیه یندن حمو درون. امج آخی هاتن دی بچن آخی. ما دگوت اف راستیه لینها ام به آختن دنیای او ناچن آخی. پرگالا نویا دنیای مروان به آخت که دخوازه مروانج آخی دور بخواه دکه جی مروانج آخا خواددن کوچ کرن کده بر به باجاران بر به جین به آخ. به آخ مرو به کوکه. به آخ مرو جخواه و بخواه نباوره. به آخ مرو نکاره برخواه بده. به آخ به ولاتیه.